tişt saz bûye ji xwe. Yanî kêmasî tune ye. Evîn evîn e, exlaq exlaq e, nizanim kuştin tune ye. Tiştên wihakî ku carna ez qalê dikim, hinekî qala wan tişta dikim, di destpêkê de ez destnîşan dikim ku vaya evîn heye li vir. Yanî jinik aciziya xwe nîşanî xeyî xeyî nade. Nabêje çima tu tişta wisa ji min dipirsî. Ma tu çi kesî mesela. Lê wekî ku her tişt bûye lê kêmasî jî mesela çêbûne çunkî yek nîgarvanek hatiye mesela nîgara kevala xanoyê Çengzêrîn temam nekiriye wisa hiştiye û çûye mesela. Kelehê de ev jî derbas dibe. Lê ev giş belkî ne sembolîk bin lê ziman wek hewlekê ji xwe hewl hewl jî ew ji xwe ez ê çawa formekî teşeyekî çawa şewazekî ava bikim di vê çîrokê de. Mesela tevî ku Kak Dilawer li ser nivîsandibû mesela go Ji xwe ew ji wê derdikeve. Yanî çima go? Ji serî heya dawî go go go. Yanî tu wêya nikan bişibîne Qandîlê. Pêşiya wê de cîk. Na na ez tiştek wisa destnîşan nakim. Pêşiya wê de cîk heye ku dibêje heger awana bûna ew ê hîn hişk bersîv bidana. Ez wê wer fehm dikim ku tu dibêje ev der ne Qandîl e ne gerîla ne. Na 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 Qandîl ji xwe ne Qandîl e. Lê gerîla pêşmerge ez piçûk farq û cudatî nakim navbera wan lê ne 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 tenê şervan in jî ji xwe ê ku li wir bin ê ku li wir dijîn. Ji xwe ne tenê şervan in jî. Çunkî cîkî ku tu afretan û mêran danî ba hev Tu bêjî nav di nav vê keleyê de bijîn, ew divê cî ji xwe taybet. Yanî der dor tune û çi cîran tune nin li ser girekî ye mesela. Niha tu çi fikirî yî bo min ne muhîm e. Te çi nivîsî ez wê çi fehm dikim muhîm e. Niha te îşaret kiriye ku ciyakî ev keleh ciyakî bürokrasiya wê zêde xurt e. Kar û bar pir dereng dimeşin û bi min te îşaret kirî ku ev der ne pkk ye. Ew der dimîne ku tu îşaretî rêxistinê derveyî pkk dikî. Dibe mamosta, dibe. Dibe yani. Belê. Yani hûn nikarin bêjin ji xwe em bi siyasetê re ne mijûl in, em siyaset nakin. Hûn rasterast siyaset dikin. Bi hetî beşî. Betekî wek mekan e lê çikî mekan wekî binhişî jî heye li wê derê de. Mesela rûpela em bêjîn dehan de Dibê nivistin çi bû te got nivistin. Çilo çi bû hilû çi bû hilû. Rakêşayê rakêşa anku çi stêle û nestêle. Girş li bisteh bûn xasma bisteh nestêle nivistin em zanîn herema wê ye herema me ye rastî. Vê derê de ji binhişî jî bi nivîskar ya wek mekanê jin wek nivîskar derkevin holê. Ya dî jî mesela Hevok dirêj in, pir dirêj in. Hem deran de pir dirêj in. Ew jî dibe binhîç binhîşî derdikeve. Nizanim çi dibêjin yani. Ya ji hevok pir dirêj yan jî ev go tê maniya çi kir yani wek dewsa noqteyê digire gor. Yani go piranî destpêkek destpêka hevokekê piranî. Gotinekê belê. Ew li ber biqê hemû hevok qet nuqte tune lê wa gona di navbera çika de hatiye cîkirin. Mamoste pirsa roman û çîrokê de bi fikra we ji bo kurdî ya roman jî nivîsîbû çîrok jî ji bo kurdî sînorên kurdî ji bo romanê zêdetir baş e yan jî tiştên ku heya nehatine nivîsîn bi fikra we çîrok serkeftîtir in an romanên kurdî ji bo kurdî? Çîrok. Ez bes ya min. Yani pirsê yan jî pirs kêşeyê em di ser vir ve nikarin bibin. Yani roman an çîrok lê yek zimanê ji xwe. Ez bi soranî nizanim, xwezî min nizanî ku min soranî bixwazim çi dinivîsîn, çawa dinivîsîn. Yanî.